Belê guhdar û bînerên me 10 sal di ser damezrandina Qesedê re derbas bû dikeve sala xwe ya yanzdehemîn. 10 salên ku gotina tenê binavkirina 10 salî gelekî hêsan e. Mîna ku 10 salên ji berxwedêriya mirovatiyê hatibe û bi egîdiya Kurdistanê re bibi yek û heta roja me berfireh bibe û hewl bide di serî de li giştî Sûriyê û li hemû Rojhilata Navîn bixwazibe belav bibe. Em behsa 10 salekî bi vî awayî dikin. Ji xwe destpêka damezrandina xwe jî bi vî rengî bû. Di vir de mîlad berxwedana Kobanê bû. Di êrîşa DAIŞ'ê de piştî ku êrîşa DAIŞ'ê bi pêşengiya YPG û YPJ'ê hat şikandin, pêwîstî hat dîtin ji bo ku dawî li vê terorê bê anîn ku ew salanê 2014 2015 tê bîra we hemûya ew nexşeya ku DAIŞ'ê hem li Sûrî hem li Iraqê girtibû hê jî di bîra de di hafizeyan de zindî ye. Ji bo ku dawî li vê bê anîn pêwîstî hat dîtin hêzên leşkerî zêdetir bê mezinkirin û derbasî qonaxeke din bibe. Li ser vê yekê Qesede di dehê cotmeha 2015 de hat avakirin û li dijî di serî de DAIŞ li dijî gelek cûreyên çeteyan li gelek dûvikên ku ji aliyê hêzên herêmî û navneteweyî ve di nava herêmê de hewl didin aramiya gel xera bikin, gelek operasyon li dar xistin, gelek kar kirin, di vî warî de destkeftiyeke mezin bi dest xistin. Di destpêkê de Qesede piştî ku ava bû destpêkê berê xwe da holê, piştî wê bi navê Xezeba Feratê berê xwe da paytexta DAIŞ'ê Reqayê, bi Xezeba Xabûrê berê xwe da başûrê Hesekê, Şedadê, bi bahoza Firtoneya Cezîrê berê xwe da Dêra Zorê û herwa Minbicî di 2016 de ji DAIŞ'ê rizgar kir. Ne tenê DAIŞ û ne tenê çeteyên bi dest dewleta, dîsa dewleteke weke dewleta Türk ku artêşa duyemîn a NATO'yê ye, li hemberî vê 2016 de dest bi hamleya kir. Ji bo ku çeteyan biparêze û planên xwe yê dagirkirina Sûrî pêk bîne, ji 2016 ve ket nava axa Sûrî, qadên ku di bin destê DAIŞ'ê de bû weke Cerablus, Bab, Ezaz yekser li ser xwe girt û alê xwe li vê derê bicî kirin û ji 2018 ve yekser li dijî Qesedê ket nava şerekî bi şerê Efrînê re û ev şerê xwe geştir kir. Qesedê li hemberî van hêzan hemûya li dijî hemû fitneyên hem hêzên herêmî hem hêzên derveyî hem di navxweyî de pêk tên şerekî gelekî mezin meşand. Bi xwe ciyekî wisa di hafizeya mirovatiyê de çêkir. Niha gelek serok dewlet jî vê dibêjin. Pê mirovatî pê rûmeta xwe îfade dike. Pê serbilindiya xwe îfade dike. Qesedê di damezrandina xwe de felsefeya wê ew bû. Hemû neteweyan, hemû olan li Sûriyeyê bigire nava xwe, wekî hêzeke giştî Sûrî ya neteweyî hat avakirin û di vî warî de jî îlana xwe beriya bi 10 salan kir û ji hemû mirovahî re ragihand. Îro jî di gelek waran de kanalê xwe vekirine, bi her kesî ve dîplomasiya xwe dikare bimeşîne û di asta cîhanê de hêzeke herî navdar e û têkoşîna ku niha dimeşîne di asta saziyî, bi taybet di asta îstixbarî û di asta artêşê de hêzeke mînak e, bi taybet bi gelek operasyonên xwe yê veşartî û operasyonê xwe yê eşkere. Hejmara artêşa wê di gelek waran de wekî bi sed hezaran tê îfadekirin, sed hezarin hinek zêdetir îfade dikin. Hejmara artêşa wê tam nayê zanîn, lê tişta ku tê zanîn ew e, bi taybet bi berxwedana li bendava Tişrînê ya derket holê bi awayekî fiîlî, Qesede û gel êdî ji hev nayê qutkirin, dema ku lazim bibe hejmara xwe dikare bigihîne bi milyonan jî, ne tenê hêzeke eskerî, hem hêzeke eskerî, hem siyasî, hem dîplomasî, hem jî hêzeke civakî.